Medresa Remzî ew medresa herî pêşketî bû di nav Kurda de û Mihemed Şêxo mamosteyê wê medresa Remzî ye. Bi rastî jî piştî sala 76ê dengê Mihemed Şêxo gelekî belav bû di nav Kurda de û min bi rastî taybetî Stranê wî guhdar dikirin, Ay lê gulê di gula min î. Strana wî Nisrîn, strana wî ya Gava ez mirim. Gelek stranê wî netewî û welatparêzî hene. Bi rastî Mihemed Şêxo gelek xizmet ji hunera kurdî re kir. Hunera kurdî garîbû gelekî pêş de bibê. Lê mixabin kesek pêr ne arîkar bû. Ne ji rêxistinên siyasî û di wê serdemê de jî belkî pişka kurdî hebû li Bexdayê yan Radoya Êrîvanê yan hinek wek tu bijî radoyên dîtir hebûn me nikarîbû em guh lê bikin ji ber ku ew alav û edewat tune bûn lê bi rastî Mihemed Şêxo wê bimênê nimûnek di hunera kurdî de nimûnek ji wa sazvanên kurd. Îro heqê Mihemed Şêxo nedaye de. Mihemed Şêxo hunermendekî mezin bû. Nûka piştî wefata wî nûka jê re dî dikin nema nema bihayê wî dinê de yanî. Lê wê bimêne. Dewrek Mihemed Şêxo baş hebû di pêşketina hunera kurdî de. Û dengê wî gelekî û stranê wî û hestê wî dema stran digot evînî ji stranê wî dibarî. Evîna welat jî û evîna wî wek yanî bêhtir xorta hijê dikir. Gerek lê got tu şiyetê û perwaz kin perwaz zêr û timsal jîr danin li her şarayê jî. Hem Ehmed Şêx rastî jî milet gelek hişyar kî û belê taze wî gelek sipahî. Xwedê 86 85 nayê fikira min e 84 li wê nêvê de ez pê re rûniştime li heflê de ew hefla Qamişlo meşand. Bahara Bahara Newroza bahara 84 85 nayê bîra min hemû fikira min de em hazirî bi hezarê Hezarê milet lê gote xorta li dorê û keçik li dorê pîrek li dorê ew heft deqe diman. Hemed Şêxo kariya muzîka kurdî pêş bixe û karî kurdîtiyê jî pêş bixe bi dengê xwe û bi qehremaniya xwe û bi welatparêziya xwe. Alema me ya kurdî nêrînê min de di heqê Hemed Şêxo de kêmayî hebûn. Hinga hê sax kêmayî di heqê wî de kirine. Piştî ji heyatê çûwe jî hê jî kêmayî hene. Ez nêrînê min de kêmayî hene. Nêrînê min de insanekî welatparêz e. Nêrînê min de insanekî şoreşger e. Exlaqî taze bû, dihate vê dê. Dawetek bû hate vê dê dêrkê. Xwedê camê taze bû. Quran zilaze bû, gudeyî xweş bû, exlaqî xweş bû, şebê re wekê wî nebû, heqê Quranê Te guneh ke lê mêzên tu ke jî netêşe şerê dihî cineta Xwedê efû ke eşaqê ke wî nebû. Ne ew ne Abdullah.